Roja 12 sê sala 1991ê rojeka dîrokî û taybet e li cem welatî û tex û çînên Akirê ve. Çunkî di vê rojê de Akirê weke derwaza serheldana Behdînan dest bi raperînê kirin û rejîma Be'es li vî bajarî hate dûrêxistin û ew li bin destê zulm û zordariyê azad bûn. Texoçînên Akirê bi pêşmergên dêrîn û rêxistinên nihênî ve li roja 11 sê hemî berhevên xwe kirin da ku li roja dûr de vê serheldanê encam bidin. Çunkî sitem û zulma vê rejîmê gelek kerb û riq û kîn di dilê hemî Kurdan de dirûst kiribû û ew li hêviya rojeka wiha bûn. Piştî ku çendîn grûp hatine dirûstkirin ew rabûn bi encamdana serheldanê û karîn di demekê kêm de vê deverê pakij bikin li baregeh û serbazên rejîma Be'es ku çendîn sal bûn ev devere dagîr kiribûn û bi dehan tawanên mezin di derheqê gelê Kurd encam dabûn. Di raperîna Akirê de herdem rolê rêxistinên Yeketiya Niştîmaniya Kurdistanê weke rêxistinek çalak û bihêz bi heslê dihête kirin ku rolekê herî mezin hebû li dirûstkirina grûpên nihênî û rêxistina pêşmergeyên dêrîn û dûrêxistina hêzên rejîma Be'es li vî bajarî de. Derencamên serhildanê li vê deverê ew bûn ku hemî waregehên rejîma Be'es ketine dest pêşmergeyên dêrîn û tex û çînên Akirê ve û êdî pişt ra dest bi avadankirina bajarî hate kirin. Êdî li Akirê derwaza raperîna Behdînan dest pê kir û her di vê rojê de rêxistinên dêrîn li sinûrê qezaya Berdereş û welatiyên vê deverê şiyan bajarê xwe li bin destê rejîma Be'es rizgar bikin û roja 12 bû ew roj ku dergeh bo azadkirina Hemî qeza û nahye û navenda senterê parêzgeha Dihokê jî hate vekirin û pişt re hêdî hêdî ew dever hatine azadkirin. Dilbirîn Xazî, Kursat News, Akre.